Ême 10 milyon e. Na îro mitingek heye ji bo piştgiriya navê Kobanê. Yanî ev mijarê navê Kobanê di vê demê de derdikeve pêş bikine Eyn Ereb ne rast e. Ji ber em hîro li gorî taybetmendiyên herêmên Kurdî mijara entegrasyonê heye û em di vê entegrasyonê di vê îndîmacê de em dixwazin şirîketiyekî di saziyê vê dewletê de bikin û ev kar tê meşandin. Lê ew jî zanin, hikûmeta demkî jî zane xusûsiyetên herêmên Kurdî hene. Ê temam eger ku xusûsiyetên herêmê Kurdî hene çima gewrandinê navê bajarê Kurdî werine guhertin? Eger ku siyasetekî wisa heye ev siyaseta rejîma Be's e. Yanê lê ema eger ku dixwazin israr bikin Kobanê bi zorê bikine Eyn li Ereb demekî ev jî rêbazekî rê pêşiyê girtin û rêxetmandina Vê mijarên îndîmacê ku çêdibe bi vê bi riya vê hikûmetê û dewleta Sûriyê re. Helbet ev tişt nê qebûlkirin yanê. Eger ku hîro Kobanê bikin Eyn Ereb, siba Efrînê navegî lêkin, Tirbespiyê bikine Qehtaniyê, Çelaxa bikine cor be cor nava lê bikin û Dêrikê bikine Malikiyê û her wisa yanê berê kirine. Lê bi wan re jî bi ser neketiye. Niha mijarê Kobanî mijarekî di asta cîhanê de Kobanî ser xerîta cîhanê tê naskirin. Lê Eyn Ereb nayê naskirin. Çimkî xusûsiyetekî Kurdî ye, çandekî Kurdî ye, berxwedanekî Kurdî bi Kobanî hatiye kirine. Tekoşînekî Kurdî bi Kobanî hatiye kirine, ne bi navekî cuda hatiye kirine. Wirqas enternasyonala berê xwe daye hatine Kobanî li hember DAIŞ'ê şerê mezin kirine. Ji bo vê jî eger ku îro siyasetekî wisa dixwazin bikin ev siyaset li ser Kobanê derbas nabe û rastî jî neyê qebûlkirin. Her ne tenê miletê Kobanê serenserî Rojava, herêmên Rojava, û Kurdistan û siba li derva jî ji bo bihêzkirina navê Kobanî, qebûlkirina navê Kobanî wê daha zêdetir çalakiyê çêbin. Demekî rastiya Kobanî di Kobanî de ye. Rastiya Kobanî ne di Eyn Erebê de ye. Herêmekî herêmekî Ereb e li gorî xusûsiyet taybetmendî Ereb e kane bibe çavê Ereba, bibe dilê Ereba. Hîç pirsgirêk nîne. Hema herêmekî kurdî xas e, çandekî kurdî ye, dîrokekî kurdî ye, taybetmendiyekî kurdî ye û bi navekî erebî lê bibe, ev ne rast e. Em vê tevlê nabin û em qebûl jî nakin. Em ê ji bo Kobanê hewldanê xwe û tekoşîna xwe û heta di mijarên entegrasyonê de em ê di vê de israr bin.